Merheba şare ji rûpelên Med Kurs. Ev çiqas bi rastî fikra me de hebî em bi behsa çîrokên Kurdên hatîn Amerîka bikin. Min jî biryar da îro ku ez hevalekê min hêja û projeyekê wî ya baş hebî rastî û jiyana xwe guhertiye. Dixwaze jiyana Kurdên vêdê jî biguhere rastî. Ji ber hindê ez îro hatim bî mêvanê wî ez dixwazim çîroka we ve parve bikim û pirsên pirsên min ê rastî taybet hene ku ji wî pirs bikim ka çawa ciwanên Kurd dikarin Amerîka an jî li Kanada jiyana xwe biguherin. Ez dixwazim heval hevalê xwe Mihemed Hab dinaskirinê. Heval Mihemed çanî baş î? Baş im gelek spas bira ser çavara hatî tu çanî? Xwedê ji te razî be zor spas. Ka kerem ke ez di hin pirsê me hene rastî. Dibe erê. Ev çiqas bil bîra min de bî min got ez gel Mihemed re hevpeyvînek bikim ku ew ça çîroka wî dest pê kir li Amerîka çi dikin niha û rênas tek çi ne. Ez dixwazim vê pirsa ji te bikim. Ka Mihemed heger em bijî Mihemed kî ye? Tu dikarî bijî Mihemed kî ye? Rast e Mihemed ez xelkê Agiriyê me, Agiriyê Serhadê xelkê Kurdistana Bakurê me. Evan nêzîkê 5 sal e ez Amerîkayê me. Wextek ku ez serî de hatim bi rastî wekî her penaberekî ez jî yanî restorana de xebitîm, înşaatê de xebitîm, pîzzayê de xebitîm. Zanî yanî ew karê çiqa giran hebû min wana kir. Paşê min ez hîn bûm çiqa telefona temîr dikim. Ez avemîra de xebitîm min telefon temîr dikirin. Lê yanî dizanî meriv rojê 10 12 saeta dixebitî, saeta te 11 12 dolara dixebitî yanî ancax me îdara xwe dikir. Xuya dikî te her Kurdî hatî we îşên xizmete de şixulî, pîzayê de şixulî û restorana de şixulî, îşê telefona de şixulî. Em hemî gelê we însan we riya de bûne. Yanî xuya dikî te jiyana xwe guhertiye. Ka behsa wê ka pişkê behsa wê ji me re bike. Ka te ça jiyana xwe guhertiye? Muhammed kengê biryar da, ça biryar da ku ez ê vê jiyanê biguherim? Rast e. Wele bi rastî min hema ser rêyek digeriya min digot ez ka ça bikaribim keme nava nava karek daha baş ku ez bikaribim wextê xwe hem tiştê ku ez dixwazim hez dikim derbas bikim hem jî bikaribim daha zêde alîkarî malbata xwe bikim alîkariya xwe bikim. Welhasil hevalekî min re got tiştek aha heye got tu dikarî herî zanengehekî yanî qursek heye got her dikarî vê qursê vê qursê de xilas bikî xwe re karekî aliyê software engineer de bînî yanî bikevî îşê teknolojî. Min re bi rastî serî de hinek mitanî çîrokek hat paşê min got ya ez lê binêrim çima nebe em heta bi re hatine em her tiştî dikin em ewî jî bikin wê çawa yanî. Welhasil ez çûm min qurs xilas kir Yani zor zehmet bû. Yani qursek yani hevalê te got eva qursek heye. Erê. Car tu çi vê qurse davî dikî, tu ji xwe re kareke peyda kî, karek belkî 5 qeta ji karê te ji pîzzayê û ji xazê deliveryê ji xwe çêtir e. Rast e. Yani te ji biryar da te dest pê kir. Erê, erê. Tu pişkê behsa bikî te çawa te çawa te kengî dest pê kir, tu çawa te got ku ez ev qursê çawa ne ji min re baş ez dest pê bikim. Bi rastî min çû min qursê nihêrê min nihêrê tiştekî ku hani pêş de min qe nizanbû. Min got ez dîsa ji lê binêrim yanî em hatine vî memleketê yeke em rêya xwe bibînin. Min got çima nebe ez çine teknolojiyê hîn bûm ez hîn bûm min nihêrî tiştekî ku meriv bikaribe bike. Ez şeş heft meha zexm xebitîm yanî min karê xwe berda ez servîs sekinîm ze zor zehmet xebitîm. Lê wextê ku min xilas kir nava sê hefte de min karek dît. Ez erê nava sê hefte de min karek dît ez niha yanî. Bi rastî min cara sê hefteyê îşê rêya îşê pîzagê peyda kir. Erê wele. Ya tu jê hatî Mihemed. Rast e wele. Em ketine karekî bira Federal Reserve Bank heye ez wir de dixebitim. Ez ser îşê teknolojiyê ser îşê software engineeringê dixebitim. Bi rastî wextê ku ez serî de ketime yanî me ez heyata xwe de tu ofîsek de şek de nexebitîm. Çend meha hinekî min re zehmet bû paşê ez hînê kar bûm min herî. Yanî tu dibêjî pêşiya vî karê xwe yê vê softwareê tu çi îşên ofîsa de û li ser bîlgîsayarê te nexebitî? Ne ez qe nexebitîm. Min zanengeha xwe nivî de hiştibû ez hatime vir. Hema ser restorana de, înşaata de, you know, pizza stora de, AVM de ez xebitîm. Hema ser Yanî tu dibêjî ku ez wekî min zanîngehek jî xilas nekiriye, min lîse tenê xilas kiriye û ez hatim û çi têkiliya min û bilgisayarê jî xurt nebî. Rast e. Ez çûm Kurdistan û nû ez îşê softwareê dikim. Yanî ew tiştek min got cana dibêjin ku wila divê tu çar sal unîversîte bixwînî û Hinek cara dibêjin divê tu master doktorayê bikî ku heta te wê îşî bikî. Erê. Te piştî qursekê te vê îşî dikî niha. Rast e. Hinek hinek meseleke notanî ew tê romantîk tê xuyanê lê lê bi rastî serî de min re jî sada hat. Min digot ka eva îş dokî be yanî eva men ça ça me dikarim bikin lê min hêrê yanî vê piyasî de Amerîkayê îşî teknolojî de zaf merfî re îxtî yanî wan re îhtîyaç heye yanî zaf zaf merfa dixwazin. Bo wî jî merfê ku bikaribin dibêjin hands on experience merfê ku bikaribin hine tişta bikin yanî mesela na teorîk teorîk zanebûn na Zanebûneke zanebûneke ser pratîkê. Tiştek sa dixwazim bo wî jî min zehf pratîk kir. Bi rastî ez kar hîn bûm ez ketime mulaqata min hêrî yanî min zehf begem dikin min hildane kar karekî min dest pê kir yanî xebitîm. Paşê min hêrî yanî yekî notanê min hevalekî min hebû hevalê min re laqirdî dikin min du pêçêx ve ha ew ê dixist bilgisayar dixist wextê serê de pêşe dest pê kir. Paşê min eva kara hilda hevalê min gotin ya ku ku evî ku em ê te em ê tevî evî bikin. Hevalê dev dorê me jî hêdî diket nav vî jî. Erê wana jî dest pê kir me alîkariyê hev kir. Qederek şûnda me nihêrî em dikarin evî karî yanî boy kurdê me miletê me ku hatine van dera profesyonel jî bikin. Dez me çaha ewa ewa rêya me re em tovê sê hebûn hevala me got em çima xwe zanegeha xwe me xwe meyteba xwe venakin. Yanî tu dibêjî piştî hewa karê xwe peyda kirin hîn şekêre şixulîn Erê. û te û hin hevalên xwe biryar da te got çima ku em vî karî ji. miletê xwe re jî parve nekin ku ew jî vê îşî bikin. Rast e. Rast e. Niha nexwe gem tê ser çîroka Rênas Tekê. Erê. Kenge we biryar da hin Rênas Tekê vekî û Rênas Tek niha çi dike? Kîjan ser kîjan serwîsa dide? Kîjan yanî ser testerê diş xebitin ser software ku dikarî pişkê behsa wê bikî Rênas Tek niha çi dike û çi projeyê wan hene ku ji bo Hem gelê Kurd hem jî ciwanên Kurd hem jî ciwanên diyên bixwazin. Ne hewce leh mor Kurd bibin. Rast e, rast e, rast e. Morvên dijî Erê xwendekarê me dinê jî miletê dinê jî nava me de hene. Zaten. Kurê pişkê behsa rênastekê bikî ka çi dikin, wê çi bikin niha û niha rênas heta niha ji ku de dest pê kirîne. Erê me rênastek me serî de niha dibêjin software development engineering test. Em niha em ser codingê ser zimanê koda em hine teknolojiya hîmê xwendekarê xwe dikin. Paşê jî yanî Mesela vê piyasê de piyasê notanê behrekî yanî em bêjin tu dikarî sed hev alanê din hene ku dikarî hîn bî em ser alanekî zexm bûne em sewê sekinîn em xwendekara dixwazin ku bira xilas bikin çunkî Amerîka tiştek ha dibêjin yanî kîjan alî de tu profesyonelî em nabêjin tu her tiştî bizanbî em dixwazin em dixwazin tu tiştekî zef rind bizanbî em jî sewî disekin em dixwazin pisporiya tiştekê xwazin bêjin ku tu dikarî vê îşî zanabîn tu dikî ya muhim ew e ne hewce tu ku bilgisayarê hemiyê bizanî rast e. Tu software hemiyê bizanî sadece işte tu vê meseleyê tu vê vê parçê softwarê tu dizanî Erê. bes e. Erê xuya dike. Issa tê xuyanê me jî sen me jî sa dest bikin. Em xwe jî sen hevalê me ku aniha ku mamosetî dikin em giş vê rê re debas bûne. Em giş yanî me berê sen em giş van karê her ka me penaber xebitin em jî xebitin. Paşê me eva rêya dît me got em niha bikaribin alîkarî xwendekara bikin ku ku ketine vê ketine qursa me ku bikaribin fehm bikin ku pêş de herin. Yani mesela em bêjin notanî zanengehek, notanî unîversîteyek nîne eva. Eva tu şeş meha tê xwe tu xwe didî ser, tu xweş dixebitî. Em em dixwazin bira xwendekarê me her xwendekarek me karek bîne. Em naxwazin bira werin xilas bikin herin xwe rêya xwe binêrin. Yanî ewa sen her kes dike zanî. Em dibêjin kê hate vê qursê bira xilas bike, bira bikeve karekî. Yani Yani hîn bejî yani qursê ew şeş hêva şeş meh erê. Şeş meh. Piştî şeş meha hîn ev xwendekarên we geliş we kar peyda dikin. Erê. Gela heta niha hewa hina re kar peyda kiriye pişkê wele erê dibe. Rast e rast e. Rastî hine mirov çin çar sala üniversitede xwînin û tecrübe di bin deyndarê Amerîka xwende tu zanî wey hemî dizanin xwendin piçek gele biha ye. Gele biha ye rast e. Sedan hezar dolar bin deyndar ku heta mektebekê üniversiteyê xilas kin jê paşê bikarin ev tişta tu behsê dikî bikin hani bibin software software de bişixulin bilgisayarê de bişixulin. Lê xuya dike tu dibêjî ku şeş heyva werin û pereyê hindik xuya dike ez ê paşê vê pirsê ji te bikim. Tu dibêjî ku karin piştî şeş heyva ji xwe re karekê baş peyda kin heta üniversiteyê xilas kirî. Rast e. Gelo heta niha hewa ne hin Erê niha yanî nava çar pênc mehe de qedera 30 hev hevalê me ketine vî karî. Bi rastî erê yanî hevalê me nîvê zef wan hevala jî yanî nîvê zef wan yanî tu tişte nizan pêş te bilgisayar çi ye, kompîter çi ye, hanê wê çi bikin çi nekin. Lê ketine vî karî niha dixebitin û evna hevalê me mesela hinek New Yorkê pedîker dikirin, Uberê de dixebitîn, hinek restorana de pîzza de dixebitîn. Niha çar pênc hev hevalê me Kanadayê kar dîtin, Torontoyê niha dixebitin. Yanî miletê evna evna merfana gişk yanî hineka unîversîte xilas kiriye, hineka xilas nekiriye, hinek gişk restorana de xebitîne, hinek mesela karê din ê kirine. Yanî ne hewce ye ku tu pêş de tiştek bizanbî bikevî nav vî karî. Yani ne hewce ye ku te zanîngehê xilas kiribin. Rast e. Û ne hewce ye ku te tu ji bilgisayarê baş fêm bikî. Rast e. E peki ji bo vî karî çi lazim e? Mesela tiştên teknîk olarak bilgisayarek lazim e. Ka çi mesela yek bixwaze ku bêje ez dixwazim vê qursê bistînim. Rast e. Jê re çi lazim e mesela? Çi lazim e ji mirov bikare derî serî li vê qursê bide? Niha vê qursê ku yek dixwaze dest pê bike gerek e yanî bilgisayareke wan, kompîtereke wan hebe. Yek jî monîtoreke wan hebe çunkî du heb ekran wan re lazim in ku bikaribin yekî de guhdariya mamoste bikin yekî de jî kod bimîsin. Wan re du ekran lazim e yek jî ku mouseek bi xwe re bistînin yanî mişkek xwe re bistînin sesê wan re dabêje yeke înterneteke xwe jî mala wan de hebe. Ev çend? Erê ev qas e. Ev çend dikarin wey zanîngehekî mektebekî bixwînin. Erê ema yeke erê îngilîziya wan jî hinek hebe ku bikaribin yekî fehm bikin bikaribin yani xwe jî wan re bine serwextkirine bînin ziman ku bikaribin evî bikin zaten eva bes yani yek jî yeke bikaribin Amerîkayê de legal bixebitin. Yani yani bêje ku yek bikare bikare bilgisayareke wî hebit û mouse mişkekê wî hebit û ekraneke wî înterneteke wî hebit karî serê vê qursê bide. Rast e. Rast e niha belkî wek wek rêya te jê têre borî ez jî borîm. Ji me hemiya re jî daviya davî pirsa çiqa pere masrefa mov diçe. Yani tamam çîrok xweş e pere peyda bike çunku ez piçekê ticaretê ve mama tiştê dî ve ma caran gelê pere lazim e ku mov hene tişta dest pê bike. Êk bixwaze ku bê qursa hewa çiqa pere jê re lazim e an jî hîn hîn çiqa alîkariya milet karî bikin ku serî qursa hewa bidin. dest pê bikin. Bi rastî mezin em dizanin ku yek merfê ku werne qursa me gişk yanî ancax îdara xwe dikin, dixwazin alîkariya malbata xwe bikin yanî mesrefê wan hene. Bo wî jî me qursa xwe me sîstemek esa çêkir me got kê hat bika bira bikaribe yanî aliyê finansê de em bikaribin alîkariya wan bikin. Total qursa me 8000 dolar e. 8000? Erê me 8000 xistiye du qeta. 4000î heta tu kar nebînî tu me re 4000 nadî yanî em naxwazin ku tu kar nebînî em qet ewî parî te naxwazin. Sadece tu 4000 dolarî dî ewî 4000 dolar jî em dixine Meh meh mesela em bêjin hine hevala re şeş meh, heşt meh, deh meh. Bo jî erê. Na pêşiye pêşiye kar peyda kirin. Em ê 4000 jî dikin taksît yanê. Ew ew erê ew 4000 dixine taksît. Yanê 4000ê serî pêşî wate ku dişine qursî em ê dixine taksît. Taksît taksît em bêjin hine heval deh deh meha da din mesela mehê 400 dolarî didin. Hine heval 12 meha da didin. Hine heval bo jinên Kurd em heta 16 meha diçin. Em dixwazin biraz jinên Kurd bikevin navê teknolojiyê xwe bikevin navê piyasê xwe re rêyek bînin zanî firsendeke mezin e. Xincî wî jî yanî em dibêjin mesela yê ku aliyê finansê de duruma rin nebe em scholarship din yanî em bursê dine wan. Yanî aniha yanî em bêjin sedî 25 xwendekarê me gi bursî ne Em dizanin mesela pere nadin. Pere nadin derbas dikin xilas dikin nîvê pere wate ku kar dîtin xwe re didin. Yanî çek sat dikin em bêjin hanî 4000ê serî de em wan re dibêjin yanî eva scholarship. Ewa jî yeke em binêrin mesela em bêjin zarê wan hebin em bêjin yanî duruma wan qet nebe ancax îdara xwe dikin hanî Em anegorî durûman em ra dikene mulaqatekê diaxivin em anegorî durûman em tiştekî ha dikin. Ewa jî yanî ewa me heye yanî lîmîta me heye lê em ane em dest me çi were em dixwazin erê. Em dixwazin alîkar em dixwazin yanî her kurdek kê dixwaze dest pê vî bike yanî ku mesele pere be em ê alî pere de meselan hel bikin ewa mesele ne yanî. Kekê Mihemed te got rastî em alîkariya wê scholarshipê yanî alîkariya milet dikin. Ê rast e daviya davî mesela êkî bêje ku şeş heyve ez ê xwe bidim tiştekî û 8000 dolar bidim daviya davî yanî hegî karperdakên vê me vê vê alanê de rastî gel zor e ku mesela êkê qurs xilas ke texmîna we çend heftiya de an çend heyva de vî karî dikare peyda ke ya herî dawî jî bêjin ya ez çiqa pere dikarin qezenc kin em mesela te got se hevalê hewa bîne xweyî kar yê herî kêm çiqa pere dest bi kar kiriye rastî hevalê me herî kêm bar ke ez dibêjim yanî nêzîkî 80 hezar dest bi kir yê ku en zêde ji derê salê 80 hezar Te dest bikir yê dinê jî yanî nêzîkê 120 hezar dolarî hevalek me jî dest bikir lê hevalê me yanî ez te re bêjim yanî ortalama wî yê like 100 hezar yanî 190 erê 100 hezar dolarî Amerîkayê tu dikarî dest pê bikî heftê de pênc roja dixebitî heta saet çara pênca dixebitî mal de dixebitî nîvî zefê wî yanî hefte sonî ya te ye tu dikarî malbata xwe re wextê xwe derbas bikî piştî îno berbe esrê dikarî malbata xwe re dest bikî yanî firsendek xweş ye te re vira tu zanî insurance yanî aliyê nexweşxanê de zef zef biha ye eva insurance te derdixin yanî ser wê de Ekstra dibêjin pay time off yanî wexta em bêjin ku tu dixwazî herî tetilî malbata xwe ve ya da xwe dixwarî herî tetilî em hê meaşê te didin boy du sê hefta tu karî herî tetilî jî. Aha yanî firsendê xweş in meriv hinek diha hîmî wî wî welatî dibe hinek diha rehet dibe hinek diha dikare bifikire ser tişta yanî firsendeke mezin e keko. Rastî yanî bala min ji me hindî bala min gerek şewe yê demekê me axaftî te got fikire kolê heye milet holê kara peyda dike rastî piçek ji min re mabî hewayî yanî ya Ça mov şeş heyva çi mov ne hemwelatî Amerîka ye mov vêdê nizane mov yani vêdê xwedê neda çunku hezaran Amerîka yê heyj derve ne. Erê. İngilîziya û baş in û zanîngeh jî xilas kîne. Erê. Va kara nakin. Erê. Lê xuya dike hevalên hewa civanên way hewa yani rêyekê peyda kirine zanin ku tiştên pratîk nîşan didin ku cara qurs xilas bî kar peyda dikin. Rast e. Yani tişt bû ciwanê Kurdê nû hatiye Amerîka an jî Kanada. Tu dikarî çi bêjî we ku ya werin heyata xwe biguhorin? Erê. Yani peyama te çi ye? Ez te reha bêjim yani boy aliyê Amerîka miletê Amerîka miletê Amerîka naxwazin xwe aqaska biwestînin serî de xwe mesela rêyeke hate derbas zanî çimkî serî de wate heta we şeşet meha hinek giran derbas dibe. Lê boy merfê me em dixwazin jiyaneke nû xwe re ava dikin em em hinek daha zexm in yani hinek daha ser disekinin zanî. Yani te behsê dikir te got yani Rast ez tiştekê balkêş e yanî ez wê barê de me ama çend saeta jî me bişixule çi îş ne wey îşê pîzaya û îşê kolana de û restorana de bişixule. Rastî îşê înşaata falan yê her zor ew in. Yanî çunku min bedena xwe dişixule. Rast e. Lê tu dibêjî ku ya kurd na ne hewce hîn her dem bi bedena xwe bişixule. Rast e. Ne hece ne hewce hîn her dem bi bi rihê xwe bi bedena xwe biçin derekê bişixulin û ku îşên xizmeta de bişixulin. Tu dibêjî ku ev rêyek heye. Hûn dikarin bibin soft soft engineer dibêjine. Binê soft softwareê de bişixulin û perê master jî qezenc bikin û jiyana xwe jî rehettir bikin. Rast e. Rastî tiştê gelek balkêş e. Niha mesela yek bêje ku ez serî vê qursê bidim. Yani weke tu dizanî çimkû gelek Kurdê me yê hatîn va de dibêjin politik assignment an jî îltîca yani ne penaber. Yani mirovê ne mafa kar heye. Lê green karta wan nîne. Hine jî ne hemwelatî ne. Gelo mirov jî dikarin serî lê bidin yanî vê qursê? Dibe dibe. Niha eva zaten ku bikaribin legal Amerîkayê bixebtin, Amerîka dibêjin EAD kart, Employment Authorization Document ku ewa karta destê wan de hebe, zaten dikarin her derî legal bixebitin, zaten ewa jî sesê wan re davêje yanî. Vê piyasî de ana hevalê me ku kar dîtin mekî nîvê wan zaten wê kartê wa dixebitin yanî. Zaten penaber in û isa kar dîtine isa dixebitin. Bo wî jî ewa ew nîne, ewa tu meselek nîne, ewa zaf yanî meseleke mezin nîne yanî. Yanî tu dibêjî niha Kurdek welatê xwe hat vêdê, îltîca xwe kir, piştî şeş hefteyê ve ew dibêje work authorization yanî mafê wî yê kar hat. Dikare serî vê qursê bide. Rast e. Piştî şeş heyva û we dibêjin dream job. Erê. Yanî ew ew karê xeyalê mirov de. Kar wî xeyalê pêk bîne. Rast e. Yanî sal û nîve de, salgê sal û nîve de dikare ki îşek yê herî ku dibêjin blue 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 collar. Ew yên yaqa wan hişîn. Erê. Ew mirov dikare vê îşî bike ne we? Rast e. Wala Ez evî tiştek dixwazim balkêş erê. Ez dixwazim evî jî bêjim yanî mesela hine heval nava du hefte de kar dibînin. Hine heval nava sê meha de kar dibînin. Mesela me em nikare bêje ya ku tu ça hatî te ça xilas kir tê hema karek bînî çek saet tune bi rastî yekem ev rast rast xeber de. Ema lê ku tu mesela ketî piyasê em bêjin ku tu qursê de tu xaş xebitî te wextê xwe da ser Te yanî ewê xwe assignmentê xwe giş her tişt xaş çêkir, te yanî guhdariya xwe da ser vî karî. Tu zûtir peyda dikî. Tu zû peyda zûtir peyda dikî. Yanî welhasil bo wî jî mesela ku milet hatin hinek mesela nava yanî ortalama vê ez te re bêjim du meh mesela hinek hinek nîvê zafê merheba nêzîkê du meha da sê meha da kar dibînin lê hinek disekinin mesela çar pênc meh hinek jî hefta serî de dibînin. Yanî tiştek ha yani piyasek erê. Bêjin Kurdî bê ser çespaniya te ye. Tu jê hatibî û tu dikarî tu zêde li ser bisekinî tu vî karî zûtir peyda. Rast e rast e. Yanî Rastî niha hêdî dê serê min dirûne ku hîn çi karî dikîn karek baş e yanî ez hêvîdar im. Erê. Ev proje ew bigihe gel mirova ji be hin rastî ez hîro hatim çimkî wekî te dem geş min re got. Malî ew. Tiştek hûlê heye min rastî min jî bide mînak dîtin tecrübe hevalê derdorê me heyîn wek te qurs xilas kirîne kar peyda kirîne belkî hin ji we sê salan vêdene hin ji we du salan vêdene niha vî karî de xebat dikin. Rast e. Û gelek mirovê me jî rastî haya we ji va tişta nînî. Yanî em jî wey miletekê ne em xwe cana layiqê hine tişta nabînî. Lê ez bawer im çîroka te û çîroka van hevalên derdorê te û yê nenas dikim xuya dike ku em dikarî bên vê dê em zimanek yanî em sadê sad îngilîzî nezanî jî û îngilîziya me piçekê bêjin ku bêje seviya navîn de bin ku piçe em xwe bikar bînin ziman piçkê mu li ber xwe bide û mu dikarî zîgo vê vê qursê xilas kit û karek zîgo baş xwe re peyda ke. Ez Hin pirsek di pirsê min dî hene. Niha hîn yanî xwendekarê hewe li Kanada û Amerîka hene tenê hewe. Rast e. Yanî hem Kanada jî dikarî ji xwe re alîkariyekê kar peyda bibit û li hem jî li Amerîka. Rast e. Rast kekê Mihemed wala me gel ser tişta xwe û rastî jî niha rê û rêbarên ez dixwazim vê gel mirova re parve bikim ku çingu xuya dike civanekê me Kurd were vedê ne hewce ye ku va îşên xizmetê de bişixule. Rast e. Îşek gel gelê baştir de û perê wê gel gelê baştir de bixebite. Ez gelê spas dikim ji bo va tiştên holê te niha tînî ziman û em dixwazê bi derdora xwe ve parve bikin. Ya ji bilî vê meselê yekî bêje ku ya we dixwazim niha sê rênas tekê bidim. Ku çi rê û rêbarê xwe bigihîne hewe. Rast e. Niha rênas tekê dizan websayta me heye, malpera me heye. Dikarin dibêje rênastek.com yanî dikarin herin ser înternetê me bibînin wir de sen hem reqemê me hene dikarin me re vekin jî hem Social media accountê me têne xuyanê em bêjin Instagram, Facebook, Twitter a me wir e. Dikarin wir de jî me re bikene têkiliyê. Xîncî wî jî zaten ku wir re apply now forma me heye ku ew formê tişî ku me re bişînin sen HR a me, human resource a me wan re bikeve têkiliyê. Em dikarin wan re rûnên biaxivin jî ew formê tişî bikin. Em ser wê sen em dikarin bikene têkiliyê hevala re. Ya tamam ew ne hewa tê. Kajin ew ez wey Nomad Kurs e dixwazim ku piçikê reklama we bikim. Erê. Gelo êkî ser Nomad Kursê Bêje ku ez ser vê lînka Nomad Kursê dixwazim têkilîya xwe ger Rênas Tekere çêkim. Hîn dikarî pişkê erzanî bidî ma? Dibe çima nebe ya? Ku erzanî ewa biçe sedê deh sedê çi qasî çêbike? Em dikarin em dikarin sedî deh bikin. Yani bira bira kê kê sen ser Nomad Kursê re hate me em dikarin lînkê tene binî. Ji bîr nekin hîn ser vê lînka jorî an jî binî hîn herin Rênas Tekê sedê deh erzanî tê de heye û em ê wan lînka li binî binivîsî û li jorî binivîsî hîn dikarî xwe bigihînî Rênas Tekê. Hegîn wê lînka re jî neçin, bi telefonê wegîn wan digerin, bêjin ku em li ser Nomed Kursê hatîne, sedê deh erzanî şewe re heye. Rast e. Kekê Mihemed niha got û ji ber hindê ji bîr nekin, ser Nomed Kursê herin rênastekê. Dibe ez dikarim ev jî bêjim, em mesela ku ew forma me, websayta me tijî kirin, were dikarin Nomad Kurd binivîsin reference, em dikarin wir de jî bibînin yanî ew jî dibe yanî. Tamam, referansê de jî dikarî binivîsî. Hîn bêjin ku em li ser rêya Nomed Kursê hatîne niha we. Sedê deh erzanî em dixwazin û çi hebe jî kêmasiyekê de kevil me bigerin. Em ê xwe bigihînî wan û şîroveyê xwe li binî binivîsin. Bila de ku em zanî heval evo hevala îşê xwe ger hare baş kiriya na. Lê hevalên jêhatî ne û rastî bi derdora xwe ve parve bikin va tişta. Yanê fikrê gelek gelek cida ye. Xwezî ez wekî ewil hatîm Amerîka, ev nêzîkî 10 sal ez hatîm Amerîka. Min haya min ji vê hebiya, rastî min ê jî ev kiribiya. Belkî ne belî em pêş de jî fikrê xwe bigorîn, ew jî xwe va tiştên welê bikî. Çimkû çendê heval Mihemed bêje, ne hewce te lîsekê xilas kiribî jî, ne hewce te zanîngeh xilas kiribe, ne hewce ku tu hemwelatî bî. Sadece tu bikarî vî welatî legal bişixulî û tu bikarî li ber xwe bidî 5 6 meha tu baş bişixulî tu dikarî karek herî kêm salê 70 80 hezara peyda kî û kekê Mehmet bêje hegî tu xwe bêşînî tu xwe pêşdetir bî tu dikarî sedan ser 100 hezar dolara 200 hezar dolara vê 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 beşê de dikarî ji xwe re kar peyda bikî û jiyana xwe bigorî. Kekê Mehmet me behsa gelek tişta kir rastî lê ez dixwazim peyamek dawî ji te bibihîsim çunku ez dibihîsim her roj sedan ciwanên Kurd şekil gelkê tên Amerîka û diçin Kanada. Rast e. Peyama te dawî ji bo ciwanên nû tê re çi ye rastî? Yanî xuya dike tu naxwazî ku ciwanên Kurd herin îşên xizmeta de, înşaata de jiyana xwe biborînin. Tu dixwazî jiyana xwe ew jî jiyana xwe weya te û we hevalên wey te bigorin. Peyama te dawî ji bo hevala re çi ye? Bi rastî ez dixwazim evî bêjim niha miletê me tên heta van dera em memleket birayê min jî min xwe jî em giş înşaata dixebitin me îşê giran dikirin lê eva welata notanî welatê welatê me nîne me ev dikare vira dilê de çi bixwaze tu dikarî bikevî nava karekî xwe pêş de bibî kesek ji pêşiya te negire lafeke me heye Serhadê dibêjin qewşa qewişa te xar e mesela kesek te re nabêje qewşa qewişa te xar e zanî tu dikarî xwe rêya xwe bibînî dikarî xwe xwe pêş de bibî bo wî jî ez dixwazim hevalê me ku hatine vir Erê ez dizanim hûn dixwazin alîkarî malbata xwe bikin, hûn dixwazin alîkariya xwe bikin, dixwazin zêde pere qezenc bikin. Lê ku hûn xwe re yatirimek bikin, xwe re yatirimek boy salekî xwe re yatirimek bikin, hûn dikarin pişt wî jî heta hetayî dikarin xwe pêş de bibin. Hem rehet bin, hem wextê we hebe boy malbata we, hem dikaribin vî welatî jiyaneke daha xweş destê we destê we keve. Eva firsendeke mezin e. Boy wî jî yanî hevalê me yê kurd kê hate vir ez zanê ez xwe jî not hevalê me yê dinê jî em gişk aha bûn yanî ez xwe tu zanî lîse min lîse xelas kiriye min hê unîversîte xwe nivî de hîşt Yanî ez hatime wî welatî, ez min jiyana xwe guherand, ez heyateke min e dinê heye niha, yanî me me rêyeke ha dît. Ez îna dikim kîjan heval jî bixwaze ku hate vir, Amerîkaya wa firsenda me fera didin. Yanî bira werin, bira me re bikene têkiliyê, destê me çi were em alîkariya wan bikin. Zaten em ewî boyî miletê xwe dikin. Yanî bira werin dest me re bikene têkiliyê, em ê dest xwe bavêjine wan yanî. Hevalo, em rastî hatî dawiya bernama xwe, lê rastî min gelek tişt me heval me Mihemed ez hîn bûm û Min tiştek fêm kir rastî vî welatî zaten Kanada mû dizanim û dikarî jiyana xwe biguhore ji ber hindê em hemî tên vêdê. Lê ji bilî wê jî mû li vêdê jî dikarî jiyana xwe biguhore çunku ne hewce ku em wa îşên xizmeta de bişixulin. Tişta herî muhim ew e. Ev îşê yê kekê Mihem ew ew tînin ziman hegîn rastî wî îşî bikin û hînê perê zêdetir jî qezenc bikin çunku bi dawiya dawî perê zêdetir û jiyanek rehet e. Ji ber hindê hingî şa bê xwe bigihînin Rênas Tekê û xwe bigihînin wan pirsê xwe şa bikin rehetî pirsê xwe bikin. Pirs belaş in zaten. Ne hewce hîn bêjî ku îşte em pirs bikî ka bersiva me nedin na. Cara bersiva we nedan xwe bigihînin Nomad Kursê em ê ser we diherin em ê bêjin çeval na em reklama we dikin bila hevalên henê xwe rehetî bigihînin hewe. Ji kerema xwe re vê vê vîdeoyê ji derdorê xwe ve parve bikin belkî ciwanên Kurd bixwazin yên vê bixwazin ku vê vê beşê de karek jiyana xwe biguhirin. Vîdeoya we gel we re parve bikin. Ez ji niha mînem xweşiyê de û xatirê hewe û kekê Mehmet xatirê te jî em bêjin. Ser çavên bira tu. Heta gelek kêfxweş bûm min rênas tek nas kir. Ez jî pir kêfxweş bûm. Û serkeftinên mastî hînê pêk bînin. Malî ava. Çunku ez wê barê de me û çunku hewa pêk aniye jî zaten. Hewa heta niha dûrê sê çar heyva de hewa sih insana pir bi kar ji we re peyda kiriye. Hînê serkeftî bin û serkeftin ji rênas tekê re ye. Ser çava. Û gelek spas û xatirê hewe.